بله کردو هلبجارتنین 2023 لترکیه ام در باسی انقره دبن جسیم گوکچه پارلمانتری بری آگری آگ پارتی میوانی منه سلاو ریز بریز گوکچه گرینگیا دنگدرین کرد جبو هلبجارتنین 2023 هون چاوادن Evet. Doğrusu 2020 ya rastî hilbijartinên 2023 da dengên Kurdan gelek giringin. Dê diyarker be dengê Kurda û Kurd dê diyarker bin tu guman nîne. Çima ez vê dibêjim? Ez behsa hemû Kurdan dikim. Kurd lêgerînekî dane ji ber vê divê demê da divê rewşê da ji hev dûr xustin heye civak ji hev dûr ketiye niha eger dengê Kurdan nebin aliyek nikare pêncî ko yek bi dest bixe ji ber vê yekê dengên Kurda pir giring e Kurd jî girêdayî vê mijarê باوایکی مافدار هن داخوازان پیش دخن اوه جی ده چارچوه سیاست دا آساییه جبر وی یکی دوی کس کردان پاشگوه نکه جخو ناکن جی هم آلین اپوزیسیون و هم جی دست سلات هر دو آلی جی داخوازا دنگین کردان دکن لی دما دنگان دخوازن دزانن کو اف دنگ به آوه که حسان ناچن آلیه کی دوی مافین کردان آزادین کردان بین ناس کرن مافین مروان هنه کو جدایک بونه گرتنه هاتنا آستان کرن اوین کو بحثا پیدان وان مافان دکن اگر نویرک بن لی کرد وی دمه پشتوانی وان ناکن جبر وی یکی دنگین کردان ام گرینگ دبینن جبو پنجی کو یک گرینگه و کرد دیار کربن برز gökçe ittifaka cumhur AK Parti MHP gringiya dengderin Kurdizanın elbette ki biliyor. Zanın ve dibinin hemu ali ve zanın hemu alin siyasi ku kesin ku becaz siyasete fem dikin herkese ki giringe dengin Kurdan dibinin zanın teçivate li Türkiye Kürtler Kurdin ku li Türkiye ne Sadi 25 reja xwe heye serjimeriya xwe heye kes nikare hember vana bi deng bimîne eger guhliwan negirin wan nebînin wê demê û nikarin dengê wana bigirin ji ber vê yekê ev hejmareke pir ciddiye û hem bandorekî wanê mezin li siyasete û li ayendeyê siberojê heye sistema pêncî zêde yek sistemekî zehmet e ji bo girtina vê rêjê pêwîstî bi dengê Kurdan jî heye ji ber vê itîfaqa cumhur jî itîfaqa millet jî vê baş dibînin lê her du alî jî her du hevpeyman jî niha bawekî berçav behsa mafan û azadiyan nakin ev keşu havaya ku em di nav dane tirsnake ew jî zimanê xwe li gor vê pêş dixin ji ber vê hember Kurdan siyasetekî baş nayê meşandin dema em behsa siyasetekî rast bo Kurdan dikin daxwaza Kurdan tenê demokrasiya mafê mirov azadî ne derve vê tiştekî naxwazin lê niha tirsekî hember Kurda çêbûye biraya min
تواتە vê fobiyê nîne vê tirsên nîne îro Diyarbekir çawa bajarekî Kurdan e İstanbul jî bajarekî Kurdan e Kurd û Türk êdî tevlehev bûne civak tevlehev bûye hevdû hes dikin pirsgirêkê wan nîne lê hinek guman hin tirsên bêwate dibin sedem ku siyasetê de dijayetî hebe hin dibe ku ev di bercewendiya hin aliyan dane lê di nava civakê de toplum için sağlıklı bir şey. ev ji bo civakê tiştekî baş nîne. Birêz Gökçe nuha ne tifaka cumhur behsa pirsa Kurd dike yani behsa pirsa Kurd nayîne ziman ne de programa xwe de ne deklarasyona xwe yê hilbijartinê de ne jî tifaka millet yani deklarasyonek derxistin tifaka millet qet gotinek li ser mafî Kurdan çi nebûtê de ji bo çi Kurd dengê xwe bidine tifaka cumhur yan jî tifaka millet. Evet, şimdi aslında AK Parti niha çok AK önemli Parti adımlar atmıştı. gavên pir giring avêtibûn di demên borî de siyaseta red û înkar û bişaftinê hewldar rake têkoşînekî pir mezin da TRT Kurdî hat vekirin duwarê perwerdeyê zimanê dayîkê de hinek dibistanên taybet hinek kursên taybet hatin vekirin lê ne de asta ku em dixwazin ne di wî astê dane tenê bi damezrandina yek dû mamosteyan ev kar nabe demên pêş AK Parti gavên giring avêtin divê em vê bibînin lê gotinek heye dibe em gotinekî kevne dibe em çûn em dolu newar çûn lê em dîsa gihîştin ya xwe ye berê ev çawa bû dîsa em vegeriyan ya xwe ye berê em vegeriyan wan duruşmin berê ev jî ciyê dilgiraniyê ye Belê agehişt Birêz Gökçe gelek spas ku ji Ankara'ya Türgelme bû.